Temaşevanên hêja em derbasî Bakurê Kurdistanê Midyadê dibin. Girêdayî mijara vê proseya hilbijartinê li Tirkiye ku dest pê kirî, di vê proseyê de egera destpêkirina pêvajoyeke ku pirsa Kurd bê girtina dest e, em dê li gel Mehmet Alî Aslan parlamenterê berê HDP bigirin dest. Silav gote kekê Mehmet. Kek Mehmet proseya hilbijartinê li Tirkiye dest pê kiriye. Tê gotin ku mijara Kurd dikarî gelek aktuel bibe di vê proseyê de. Di wê derbarê de destpêkê de dîtina te bigirim. Belê merheba ji we re, ez spas dikim. Ê we jî dizanin ev şeş hizb, şeş partî bi hevdû re ne. Ê ku em ê bêjin munaqeşe, nîqaş ser vî meselê pir çêdibe. Dibêjin çima HDP di nav van ne şeş ne di nav van şeş partiya ye û û her roj jî ji wî şeş partî ji şeş hizba beyan beyan çêdibe, açıklama çêdibe. Di heqê HDP de ne xweş diştexilin, ne xweş diaxifin. Mesela berî sê çar roj ji CHP, ji Hizbê Cumhur Şe'b Cumhuriyê yanî gotin em dikarin em wezîrekî bidin HDP'ê yanî em bidin Kurda. Lê belê yanî ez çawa bêjim Qey mesele ne mesele vezîrtiyekî ye. Mesele mesela nasname ye, mesela haq mafê însanî ye. Û dîsa wextê ku CHP wisa got, Gürsel Tekîn ew jî em ê bêjin muawinê Kiliçdaroglu ye, serokê muxalefetê. Îyî Partî jî weke Meral Akşener dibêje hûn kî ne bê me yanî hûn ji me misaade naxwazin hûn dibêjin em ê vezîrekî bidin we. Yanî sankî sankî yanî bi nazara wan HDP hûn jî dizanin ê ku oyê zêde rayê zêde ji gelê Kurd li Tirkiyê diçe HDP'ê. Yanî sankî wisa wî mezin nabînin, îradeyê gel tiştekî biçûk dibînin. Yanî ev gel ne muhtacê wezîrekî ye û ne muhtaca hizba ye. Lê belê malesef siyasetê hinkî kêm ji bo ku HDP jî hinkî kêm siyaset dike, siyaset Tekî nû, riyakî nû, deriyekî nû venake, ji wî yekî hizba dî jî, partiya dî jî heneka xwe bi me dike. Kekê Memed, Kekê Memed di nav di nav Kurdan de, di nav raya giştî ya Kurd de dîtinek jî heye. Tê gotin ku AK Partî di meseleya Kurd de ji hemî partiyên din bi cesarettir hereket kiriye. Di mijara çareseriya pirsa Kurd de di dîroka Komar Komara Tirkiyê de AK Partî ji hemî partiyên din bi cesarettir bûye û niha jî ger riyeke wisa bidê ber xwe AK Partî dikare ji Îtîfaqa Milet jî zêdetir xwedî cesaret hereket bike. Dîtina te di wê derbarê de bigirim tu çawa fikir dike? Ev tedî em ê bêjin bi tirkî dibêjin barış süreci, çözüm süreci yanî hûn kurdî min bêjin tam nayê bîra min çi ye. Ew çax firsatekî mezin bû. Heqîqeten firsatekî mezin bû û ew çax AK Partî jî yanî tiştê ku heta îro li Tirkî di heqê Kurda de çênebû negotibûn gotibû. Lê belê wextê ku wî siyaset terk kir û hinkî süreç xera bû, tam bil'ekis çê bû. Lê belê ez çi difikirim, ez ê suala te cewab bidim, ez dibêjim kî kî heqê mafê kurda û heqê gela bide, gerek em bi wan re bikevin têkiliya. Têkiliyê ev kî be bira be, ev kîja partî be bira ew be yanî ferq nake. Em em ê li menfeeta gelê xwe û heme gelan ê bigerin. Yanî siyaset gerekî ev be yanî siyasetê dijminatî ne rast e. Ez wisa dibêjim. Weka do çêbû û xera bû, dîsa îmkan heye kî, îhtimal heye kî dîsa wê çêbê. Her di wê çerçewê de ji te bipirsim, Kekê Memed di wê çerçewê de ji te bipirsim, tu bawer dikî ku gava biryar hate dayîn ku hilbijartin ya pêşwext bibe yan jî asayî yanî di wextê xwe de pêk were, girêdayî pirsa Kurd pêvajoyeke çareseriyê nû dest pê bike. Baweriya te bi wê yekê heye? Belê spas dikim kek Mehmet Alî Aslan parlamenterê berê yê HDP ji Midyadê li gel me.